Kongra Star li bajarê Hesekê ji bo salvegera sehemîn a şehadeta Şehîd Zîlan şevbihurek li dar xist. Di şevborkê de dayik û gelek komên muzîkê amade bûn û stran hatin gotin. Ji ber ku manata xwe gi we hevala xwe bi bîr anî, hevala vê şoreşê, hevala gi xwest gi miletê xwe ji bindestiyê azad bike. Ji ber wê hetanî gi nuqte xwîn di laşê me hebe, gerek em berxwedana wê ji bîr nekin.